ڕۆژێک ڕۆژان ڕەحمەل دێ بابێ مەحازر و گۆهداران ڕۆژێکی ڕۆڤی تێ li deriyê koxê mirîşkan dixê. Dem baş mirîşkên delal dîkên hêja derî vekin ez hatim. Dîk tê ber devê derî û dibêje ew kiya wisa li deriyê me dixê û rovî dibêje ez bijîşkim bijîşk min ji we re derman aniye. Dîk dengê rovî nas dike ew jî tê nêzîkî derî û dîsa dibêje ew kiya li deriyê me dixê tu kî lo te xêr e. Rovî dibêje ez pê hesiya me hûn nexweş ketine dibêjin we serma girtiye min ji we re derman anî dermanê ser êşê ye û yê sermayê ye. û dîk wiha dibêje wey di bixêratî texta rovî bijîşkê hêja rovî bi kêfxweşî dibêje divê hûn vî dermanî bigirin hûn nexweş ketine heyfa we heyfa we hey wex hey wex. Dîk hinekî dikenê û jê re dibêje hinekî raweste ez ê niha kûçikê me bozo bişînim wê bozo ji te re derî veke. Rovî ji ber navê bozo pir ditirse û dibêje heyra min bibexşîne min hemûrê xwe yên bijîşkiyê li malê ji bîr kirine divê ez biçim wan bînim. Rovî pişta xwe didê derî û ji wir baz dide. Dîroka me çû nav diyaran rehmel dê bavê me hazir û guhdaran. Çîroka gêlerî deng hêja giyan bimînin xêr û xweşiyê de. Ji bo çîrokên zêdetir hûn dikarin werin ser qenala me ya çandan Kurdan. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hevgirê xwe re jî pêşniyar bikin de ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.